Dem baş temaşevan hêja. Di heştê Kanûnê de piştî 13 sal ji aloziya Sûrî û 54 sal ji desthilata Be'es rewşekî nû derket. HTŞ ango Heyet Tehrîr Şam bû desthilata nû ya Sûriyê. Ji heştê Kanûnê de heya roja îro gelek pêşketin çêbûn. Trafîkekî diplomasî pir zêde çêbû. Gelek şande ji welatên Ereba, ji welatên Rojavayî serdana Şamê kirin. Di nava vî pêşketina de jî Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyeyê însiyatîveke nû ji bo alozî çareser bibe pêşkêş kir. Di nava vî pêvajoyê de dewleta Tirk careke din pêlekî nû yê êrîşa bi taybet li ser Kobanê û li ser Minbijê dest pê kir û gefên dagirkirina Bakur Rojhilatê Sûriyê heta roja îro dewam dikin. Li hember vana jî di heman wextê de duh hemleya Şehîd Ezîz Ereb dest pê kir. Pêşketinên nû çêbûn li ser erdê. Nava vê rewşê de daxuyaniyê ku ji derve tên taybet hêzên Rojavayî di hundir Sûrî de nerazîbûnên pêkhateyê Sûrî li hember hinek kiryarên Heyet Tehrîr Şam. Her wiha Însiyatîva Çareserî yê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ku demê dawî de hatî pêşkêşkirin, rewş li Sûriyê çi ye? Sûriye ber ve ku derê diçe? Ev rewşê heyî mayînde ye lê îmkana ku rewşekî nû li Sûriyê derkeve. Ev mijara giştî em ê bi cîgirê Hevseroketiya Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilat Sûriyê Birêz Hesen Koçer re nîqaş bikin. Birêz Hesen destpêk em xêrhatina we dikin. Serçawa. Heştî mehê de Esed têk çû, sîstem hilweşiye, rewşekî nû derket, derve gelek daxînî tên, Amerîka dibêje gereke Sûriyekî pir alî be, hemî pêkhateyê nav xwe de hemêz bike, Ewropa jî wisa dibêje, Îran hema heman dikarin bêjin li vi derê rola wî nema, Rûsya tenê hebûnekî wî leşkerî sînordar ma. Heyet Tehrîr Şam ya ku berê Cebhet Nusra û Qaîde ye, ji derve de dixwaze rûyekî nû nîşan bide. Feqet bûyerên li Hemayê derketinî, êrîşên li ser pêkhateyên Elewî, ser Xirîstiyanan derketinî, daxînî derbarê jin de derketinî, hinek tiştên cuda nîşan dan. Li hember vana jî hem li Bakur Rojhilat Sûriyê û li parêzgehên Sûriye jî helwest derketin. Ê di heman demê de dewleta Tirk vî valatî, vî rewşê heyî jî xwest jê sûd werbigire. Careke din çeteyê xwe ajotin ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi şêwazekî xwest vî rêveberiya xweser tasfiye bike. Lê li hember wî jî berxwedanek hebû li benda Vetişînê Qereqozaxê û herî dawî jî hemleya Şehîd Ezîz Ereb. Di nava vî rewşa giştî de eger em çawa dikarin rewşa Sûriyê de facto niha realîte li ser erdê heye pênase bikin? Na destpêkê ez şehîdên ku îro bi qehremantî şehîd ketine ez wa şehîda hemiya bi bîr tînim. Na rewşê Sûrî di giştî de rewşekî nuh di Sûrî de der dest pê kir. Na ev rewşa nuh wê çi xwe re bînin, wê di aliyê siyasî de çi xwe re bînin, heta niha zelalbûnekî cidî nîne. Yanî her kes dixwaze bandorê li ser qerara siyasî ya Sûrî bike. Him hêzên eqlîmî him hêzên navnetewî dixwazin qerara Sûrî bêxin di bin destê xwe de. Ev êrîş ne ji rewşên giştî qut in. Yanî êrîşa li ser Xeza, êrîşa li ser Libnanê va girêdayî ne. Esasen êrîşa li ser Xeza, êrîşa li ser Libnanê, Îsraîl, şerê Îsraîl û Libnan û şerê Îsraîl û Xeza ardiya vê hazir kirin esasen. Îran zeîf xistin. Rûsya zeîf xistin. Rûsya û Îran Hizbullah di hundirê Sûrî de zeîf xistin. Bi vê karîn sîstema Be'th jî hilweşên. Îdî ne Rûsya kare îdî bandorê li ser qerara siyasî ya Sûrî bike, ne Îran û ne jî rêxistinên dîtir karin bandorê li ser qerara Sûrî bike. Ev hemû jî bi îtîfaqê duwelî hatine kirin, ne hêza Heyet Tehrîr Şam tiniye. Gelek jê dibêjin işte hêza wê mezin e û êrîş kiriye, ne wisa ye. Bi îtîfaqekî duwelî gihaştine vê sîxetê û dest bi êrîşê kirin û sîstema Be'sê li weşandin. Ne bi hêza wê ve tenê girêdaye. Eger em girê bidin wê şaş bibe. Feqet çira ev guhorandine Sûrî de dan çêkirin? Çira dixwestin va guhorandine Sûrî de bidin çêkirin? Tevî di berjewendiyên hêzên navnetewî de heye ev yek û ya dîtir jî dewleta Tirkî xwest feydê ji va guhorandina bigire. Hedefa dewleta Tirkî tenê tiştek e ku bikaribin Bakur û Rojhilatê Sûrî tengav bike. Ew e yanî hedefê wî yê esasî ev e. Xwestekê dewleta Tirkî tenê rêvebiriya xweser di vê guhorandina siyasî de cihê xwe negir. Ji ber wê ke ew trafîka diplomasî ya Wezîrê Xaricî yê Tirkiyê Heqan Fîdan û MÎTê Tirkiyê, îstixbaratê Tirkiyê Ravîn Cem Ehmed Eşşera bi vê rastiyê ve girêdaye ye. Hedef ew e ku Bakur û Rojhilatê Sûriyê zêde di qerara siyasî ya Sûrî de cihê xwe negirin. Her axaftinê we jî ew. Heta mutemerê sahafî jî eynî tişt gotin. Ino lazim e Qesadê di hundirê vê guhorandinê de cihê xwe negire. Ew jî di bin navê irhabê û bin navê ewa dinê de derdikevin dibêjin DAIŞ. DAIŞ esasen we çêkiriye yanî na hûn nikare xwe jê bidin alî. Wesîqên navnetewî hene, melefên navnetewî hene ku te çiqa dehm daye DAIŞ'ê. Berî wê jî merkezê we yê perwerdê di hundirê Orfayê de. Entabê, Stenbolê, Enqera hene cihê perwerdê hene. Ev ne paradoksek e, yanî li aliyekî mudaxeleyê Sûrî bin navê şerê terorê dikin, ema Ehmed Şera û Heyet Tehrîr Şam jî bixwe ser lîsteyê terorê û lîsteyê terorê yê Tirkiye bixwe de ye. Va çawa ev hinek ez şamîl li wan rû din. Ev ev rewşe hinekî tevî ji berjewendiyên hêzên navnetewî tê de heye. Karin insanekî irhab bêxin demokrat eyn wextê de. Ew zêde ez behsa wî nakim. Feqet tiştê ku ez dixwazim bibêjim dewleta Tirkî destpêkê guhayê min jê tune. Piştre niha bi xwe ketiye nê. Yanî durîtîkî pir mezin heye. Di bin navê ino em gereke rol dewr neden Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi Kurdê wê, bi Erebê wê, bi Siryanê wê dewr neden wan. Yanî hedef ew, hedefa dewleta Tirkî tiştê ku û heger hikûmeta Şamê xwe bi bi benê dewleta Tirkî ve girê bide, rewşa Sûrî çareser nabe. Ji ber çi re? Dixwazin modêla dewleta merkezî bide çêkirin. Esasen Miletê Sûrî ji vê dewleta merkezî aciz bûye û ji ber wê yekê li hember Beşar şer kirin, tekoşîn kirin, muzahare kirin, serhildan kirin. Heger mafê xwe negirin, mafê netewî, mafê çandî, mafê siyasî negirin, dîsa eynî wek berê dewletekî merkezî bide çêkirin, ti guhorandin Sûrî de çênebûye demek. Dewleta Tirkî dixwaze dewletek merkezî dayetmê Sûrî bike. Heta dixwaze modêla xwe di Sûrî de hakim bike. Modêla Tirkî jî bellî ye. Selahiyet hemû destê serok dewlet de ye û Tirkiye wek zindanekê ye zaten. Muaridên Tirkiyê nikarin rexnekî bîle li hikûmetê bikin yani. Merkezî ye yani. We destpêkê axaftina xwe de got, we got hey Tehrîr Şam bi hêza xwe tenê nehate. Gelek hêz li pişt wî hebûn. Ev hêzên ku li pişt vî hey Tehrîr Şam disekinin û hey Tehrîr Şam anînî Şamê wê rê bidin temamen Tirkiye tiştî ku dixwaze li Sûriyê pêk bîne. Yanî ez niha behsa hedefê Tirkiyê dikim. Ê tabî tanaqudatê hêzên navnetewî nêv hevû de hene. Yanî her kes dixwaze di qerara siyasî ya Sûrî de cihê xwe bigire. Hêzên navnetewî jî dixwaze di qerara Sûrî de cihê xwe bigire. Feqet heta niha gelek dewlet jî pir. Ew dikin yanî nêzîkbînekî pir mutereddid nêzîk dibin. Dudil nêzîk dibin. Gelo ê rewşê bibi çi? Ew jî ne zelal in. Ji ber wê kî nêzîkbînê xwe ji hikûmeta nuh re zêde ne zelal in. Gelek hêzên siyasî wisa, gelek dewlet wisa. Feqet netîceyê de niha hikûmetekî di hundirê Şamê de çêbû. Û her dewlet jî dixwaze xwe nêzîk bike ji bo ku faydekî ji vê guherandina Sûrî him ji nî de avakirina Sûrî ya siyasî nû de avakirina bajarên Sûrî yê ku hatine xirakirin rol tê de bilêzin û şerîketê xwe bêxin hundirê Sûrî de. Ji bo vê yekê niha her kes dixwaze di qerara siyasî de hem cihê xwe bigir hem ji nû de avakirina Sûrî ya bajarên Sûrî de cihê xwe bigir û her dewlet dixwaze xwe tevlî vê sûrecê bike, xwe vê merhelê bike. Ji ber wê yekê gelek dewlet hatin ziyaret kirin Şamê, wefdên Ewropî hatin, wefdê Emerîkî çû, wefdên Erebî niha diçin, wefdekî Tirkî çû. Ev heme Çelişkî, Tenaqudatê di hundirê va dewleta de wê kî yê di hundirê Sûrî de xwedî bandor bi, xwedî tesîr bi. Dewleta Tirkî bi lez dixwaze vê hemlê bike û bikaribe bandorê bike ji bo ku berê hinek nêzîkî wan e. Li Idlibê de bûne û di bin denetima bin hakimiyeta Tirkiyê de bûne. Tirkiye dixwaze faydê ji vê noqtê bigire. Niha tiştê ku merov mane nadegê ev fesailên ku niha bi Tirkiyê re ne. Niha fesailên ku di Tirkiyê de ne ji bo sîstema Beşar hilweşenin derketin. Ve hilweşiya. Îdî şixulê we nemaye. Hûn niha çi karî meselen dikin, hûn çi dixwazin bikin? Ma ne hedef we got şoreş e û em dixwazin Beşar hilweşînin. Temam Beşar hilweşiye, hikûmetek nuh çêdibin, tevlî hikûmetê bibin yani. Hûn çi bîne wesîle destê dewleta Tirkî de êrîşî li ser li ser li ser Sûriya dikin, li ser miletê Sûrî dikin yani. Evana çênabî yani. Evana wê çaxê em ji we re bibêje tu eleqa we bi şoreşa Sûrî ve nîn. Eleqa we tinê hîn niha bîne wesîle destê dewleta Tirkî de ji bo gelê Sûrî bikujin. Gerek e dev ji vê çetetiyê berdin ya. Sîstema Be's hilweşiye çûye. Tu niha çi zemînê mesela çi zemîn yanî tu çi erdiyê dibînî ku tu êrîş bike çi heye yanî hedefê te çi ye? Hedefê te tiştek bû ew çêbû xilas. Ji bo vê yekê tu mana vê nînin ku dewleta Tirkî va fesala kom dike ji bo êrîşî li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî bike. Yanî êrîşî li ser gelê Sûrî bike. Li ser Erebê wê, li ser Kurdê wê. Û taybet fobiya Kurda li gel dewleta Tirkî heye yani. Gereke Kurd bên kuştin. Her Kurdekî bêj nasnama me irhabî ye. Gel wî irhabî ye. Gel wî terorîst e. Ev hicet in û va fesala jî gere dev ji vî karî berdin. Yanî nebin wesîlen destê dewleta Tirkî de. Dewleta Tirkî dixwaze şerekî di orta Kurd û Ereba de derxe. Ve lazim e evana dev ji vî karî berde tevlî hikûmetê bibin. Malê we li Hemsê ne, malê we li Der'ayê ne, malê we li li Şamê ne bila biçin malê xwe tevlî hikûmeta nuh bibin. Tu mana wê nînin ev fesala niha di vir de mane û û êrîşî li ser gelê Sûrî dikin. Ji bo vê dewleta Tirkî naxwaze va fesala dev jê berde, va çekdara dev jê berde û heta tehdîd dike wa, gelek tehdîd li ser wa kirine û dixwazin dest xwe da bihêle ji bo ku hicetê xwe yê mayîna Sûrî çêbike yanî esasen. Yanî heger em bibêjin Ceyş el Wetenî Sûriye, pekî Wetenî Sûrî niha Sûrî hilweşiya, sîstema Be'es hilweşiya, pekî wê çi bike mesela? Yanî di vê hicetê dixwaze dagirkeriya xwe dewam bike. Ev hicete jî ji dêst derkeve, êdî tu hicetê dewleta Tirkiyê ku dagirkeriya dewlet li ser axa Sûrî bike nemaye yanî. Ji bo yekê dewleta Tirkî her tiştî dike ji bo ku bimînin wan. Ji bo ev fesale bimînin. Û gerek êdî sûrejek siyasî Sûrî de dest pê bike. Yanî gerek e şersekinandinek giştî di Sûrî de çêbibe heta pirsgirêka Sûrî bê nîqaşkirin. Di vî çarçoveyê de ti danûstandinê wê bi Şamê re çêbû, bi desthilata nû yê Şamê re? Yekser ya ne yekser? Ew danûstandin heye feqet gerek e nîqaşek berfireh li ser rewşa Bakur û Rojhilatê Sûrî li ser Sûrî giştî bibe. Ji ber ku Sîstema heyî wê dewletek çawa be? Wê dewletek fîdralî be, wê dewletek îtîhadî be, wê dewletekî merkezî be, wê ne merkezî be? Eva hemû jî gere bê nîqaşkirin yani. Ji ber ku sîstema siyasî gere bê nîqaşkirin yek, sîstema ewlekariyê bê nîqaşkirin, sîstema aborî bê nîqaşkirin. Evana gere bê nîqaşkirin bi hikûmeta nû re. Û me berê di însiyatîfa xwe de Mubadera xwe de me vekirî got. Yanî însiyatîfa xwe de me got yekbûna erdê Sûrî, parastina gelê Sûrî, parastina nesîcê îçtîmaî yê Sûrî, gelê Sûrî yê Ereb, Kurd, Suryan, Edyan, Mesîhî, Êzidî, Misilman hemû bi hevdû re jiyan bikin û me tecribeke di Bakur û Rojhilatê Sûrî de jiyan kir. Û serkeftiye yanî. Nehişt ku şer di orta gela de çêbibe. Nehişt ku taifiyet pêş bikeve. Nehişt ku netewperestî pêş bikeve. Eksî wê hevgirtinek çêbû, yekitîkî di orta gela de çêbû. Yanî proja me ya demokratîk ya Bakur Rojhilatê Sûrî kare li ser Sûrî hemiyê biemim. Heger rastî dixwazin Sûrîkî demokratîk bidin çêkirin. Ne merkezî, ne bi axaftin. Ne tenê bi axaftin ez bibêjim wela em ê taîfa biparêzin, em ê netewe biparêzin. Pekî netewe tê çawa biparêze? Heger sîstemek, heger netewek nikare bi xwe îdare bike, xwe biparêze, çanda xwe biparêze, zimanê xwe biparêze, tê çawa hermetê jê re bigire, tê çawa demokrasiyê pêş bêxe? Ji bo yekê mesela tecriba me ya Bakur û Rojhilatê Sûrî tecribekî herî serkeftî ye. Rûxmo ku kêmasiyê wê jî hene di pratîkê de. Ema stratejîk serkeftiye yani. Û ev tecriba 12 salan gelê Ereb, gelê Siryan, gelê dîtir heme bi gel hevdû jiyan dikirin û di mubadera xwe de me zelal gotiye yani. We got danûstandin hene, nêzîkatî Şamê ji bo vî danûstandinê çi ye? Bi rastî jî qenaeta we de Şam çiqas ji bo modelekî weko ê rêveberiya xweser vekiriye? Yanî daxînê ji wana derkevin taybet ev Berdevkê wan a Ubeyda Ernaût di mijarê jin de pir daxîn neynî dan yanî tevgerekî wek Heyet Tehrîr Şam ji bo guhartinê çiqas vekiriye, amade ye gelo? Na em em ê nîqaş bikene. Yanî hîn me nîqaş nekiriye em va tişta hemî em ê nîqaş bikene. Yanî sîstemekî rola jin, rola ciwana, Civak tevayî tê de tune be ew sîsteme dîsa şansê xwe yê serkeftinê nînin yan. Na sebebê hilweşandina va sebebê hilweşandina Beşar el Esed çi ye? Gere mero tehdîd bike, tesbît bike. Ez wek şexs şîrove nakim, wek sîstem şîrove dikim. Şexseke çû. Feqet sîstema ku ava kirî sîstemek li ser esasê taîfiyetê, li ser esasê netewperestiyê, li ser esasê ku hiqûqê jin tê de tune, li ser esasê ku hebûnên civakî tê de tune ji ber wê yekê hilweşiya. Yanî sebeb hilweşandina wê ew e. Her kes dibêje diktator ew taxiye temam her kes vê fehm dike. Pekî te eynî uslûbê wî taxiyê û diktatorî bide meşandin, Tu çawa sîstemê Sûrî de bi ava bikî? Şansê sîstemên diktator û merkezî nîn in ku ser bikevin ku pirsgirêkê civakê çareser bike. Şans nîn. Hilweşandina sîstema Iraqê, hilweşandina niha şerê ku di Yemenê de wê ve girêdaye, şerê ku heta di Îsraîl û Filistînê de wê ve girêdaye, şerê ku îro di Sûrî de çêdibe eynî wê ve girêdaye. Ve dewlet-netew, netewperestî, merkeziyeta dewletê nikare pirsgirêkê Sûrî çareser bike. Yanî kes bila xwe nexapên, gotin in ya. Eger demokrasî li ser erdê pêk nê, la merkeziyet pêk nê. Ewropa bîle şerê cîhanê yekê û duduwa de, piştî şerê cîhanê yekê û duduwa de, şerê sedsal û sîsal a Ewropa de gihaştin qenaetê ku dewlet-netew nikare pirsgirêkê çareser bike. Ji ber wê ke dewletê netewî ava kir. Zimanê çanda serbest kirin. Medresê we serbest kirin. Kanton çêkirin. Fîdraliyet çêkirin. Yanî şansê serkeftina dewlet-netew nîn. Eger hebûya beşarê serkeftî bûya. Eger hebûya wê Iraqê serkeftî bûya. Û ez vê jî dibêjim yanî esasen dewleta Tirkî ji xwe ditirsiye. Eger sîstemek demokrasî di vir de pêş bikeve, dewleta wê merkezîye ye. Dewlet netew e, şovin, ansuriyet, netewperestî her û jin tê de tên kuştin. Her û însanên însanên ku muhalefetê Tirkiyê ne tim û daîm di hefsa de ne. Yanî em behsa hefsê hefsê Sûrî dikin, hefsê Tirkiyê bi bi sedhezaran însan di hefsê de ne yanî. Heger heger ê pirsgirêkê bikare ya çareser bikin wê pirsgirêkê xwe çareser bikin yanî yanî. Ne pirsgirêkê Sûrî ye. Hatine demokrasiyê Sûrî bielimên. Esasen bi xwe ne demokrat in. Merkeziyet, şoviniyet, neqebûlkirina civaka, neqebûlkirina jin, neqebûlkirina ewa dinê dixwazin vê sîstemê di hundirê Sûrî de jî bidin çêkirin yani. Sûriya nuh de jî dixwaze eynî sîstem bide çêkirin. Eynî sîstem nêrîna min de wê şansê serkeftina Sûrî Sûriya nuh wê ne Sûriya nuh be wê vegerandina kevn be yani. Wê eynî uslûb, eynî kar, eynî xebat, eynî destûr wê bê danîn yani. Ji bo vê yekê îhtiyacê Sûrî destûrekî demokratîk heye ku miletê Sûrî rehet bike. Ne bi axaftin. Pratîk tiştek, axaftin tiştek. Yanî dibêje em ê parastina tawafa bikin, em ê parastina netewa bikin, em ê parastina êzîdiya bikin, em ê parastina elewiya bikin. Ve ser erdê tiştek wisa nînin yanî. Tam ters e. Ters yanî gelek fesal ez nabêjim ille yanî Heyet Tehrîr Şam e. Fesailê ku pê ve girêdayî yê ku hatine însan hat kujin. Di şari'a de însan hat kujin. Însana ji ber hewiya wî dikujin. Ji ber ku elewiyet dikujin. Ber ku êzidiyet dikujin. Ber ku yanî her tiştî dikin yani. Nêzîkbînê xwe va fesaila wê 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 çi sîstemekî demokrasî di hundirê Sûrî de bidin çêkirin. Va fesaila gereke hemû bên helandin. Nên helandin, teterrufê Sûrî de pêş bikeve. Vê rastiyê jî gerek merov bibîne tevî. Em tim û daîm dibêjin heger em ê bixwazin Sûriyekî nuh çêbikene, em Sûriya kevn ji bîr bikin. Ya li ser esasê merkeziyetê û li ser esasê dewleta qewmî, li ser esasê şoviniyetê, li ser esasê unsuriyetê em ji bîr bikin. Heqê netewa tê de tune be, heqê edyana tê de tune be, heqê jin tê de tune be wê şeqê yanî em ê vegerin nuqta sifirê dîsa. Meç ku ev hilweşandina vê sîstemê çênebûye yani. Erê miletê Sûrî kêfxweş bû bi hilweşandina vê sîstemê. Ev kêfxweşiye gerek e li ser erdê dewam bike. Ne kêfxweşiya deh rojan e. Nêzikatî hêzên derve çi ne? Yanî daxiliyê ku derdikevin Almanya ji hinek welatên Ewropayî heta Fransa yekser vaye got gereke rêveberiya xweser di nava pêvajoyê de avakirina Sûriyekî nû cî bigire. Heta car car hinek daxilî ji Îsraîliyê derdikevin dibêjin mafê Kurda gereke bê parastin li ser erdê. Gavekî gavên davêjin hene lê tenê vana di asta gotinê de dimînin. Yanî nêrîna min di asta diplomasî de dibînin dîsa mewqifên îcabî ne yanî. Yanî di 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 asta diplomasî de dimînin. Ne di astekî pratîk de hîn pêş neketiye. Em gereke mesela xwe min got hikûmeta Şamê re em nîqaş bikin sîstema xwe em ê çawa sîstemekî çawa Sûrî de wê bê çêkirin gorî wî sîstemê gereke em nêz bibin. Feqet ev axaftinê diplomasî ne yanî. Axaftinê diplomasî bi jî îcabî ne yanî. Axaftin ji te gere Bakur û Rojhilatê Sûrî tevlî rewşa Sûrî bibin rast e. Feqet ê çawa tevlî bibe, wê çi uslûbî tevlî bibe, wê çi rêbazê tevlî bibe, wê şiklê dewletê çi bibe ne zelal e yanî. Yanî herî kêm em bizanibin em ê çawa tevlî vê sûrecê bibin. Em ê Bakur û Rojhilatê Sûrî wê çawa tevlî vê merhelê bibe, ev tişte gelek zelal bibe. Ne tenê Bakur û Rojhilatê Sûrî, Dirzî, Elewî, miletên dîtir wê çawa tevlî tevlî sîstema Sûrî bibe mesela ya nû. Wê bi çi şiklî tevlî bibe? Wê heq meselen wîzaretê ku çê bibe gereke gorî wê nêz bibe. Gelê Sûrî gere hemû di va wîzareta de cihê xwe bigirin. Hemû muhafazat gere cihê xwe tê de bigirin. Evana lazim e bên zelalkirin yani. Çênabe di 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 îtarekî teng de çend heb ji xwe re hikûmetekî çêkin. Dîsa gelê Sûrî qebîl bike baweriya min wê zêde. ne serkeftî be wê miletê Sûrî jî qebûl neke. Yanî ev ev rastî ye. Ji bo vê yekê gereke heta heqaibê wîzarî yanî wîzaretên ku hene gereke muhafazan her muhafazakê rola xwe dewra xwe tê de hebe. Ne ma wisa rehet e çêkirina hikûmetekî. Belkî hikûmetek întîqalî naçe ama hikûmetek tevayî ji bo Sûrî bidin çêkirin lazim e vê rastiyê jî li ber çav bikin. Yanî gelê Sûrî wek berê qebûl nake. Ji ber ku serhildan kir, mala wî xirab bû, bajarê xwe berda, hicret çêbûn. Yanî yanî gelek însan Sûrî derketin milyonê însanan, bi sed hezarê însanan hatin kuştin, şehîd xistin. Yanî wê wisa rehet rehet sîstemekî wek berê merkezî û gorî xwe çênabe yan. Gerek e pirsgirêkê daha bi tifrehtir nêzîk bibin ku bikaribin rewşa Sûrî yanî li ser erdê sîstemekê Sûrî ya rast bidin çêkirin yan. Rastî ew. Ji derveyî wê ez bi xwe texmîn dikim ku gelê Sûrî vê sîstemekî merkezî qebûl nake. Yani mumkin e mînakên weko Misrê jî serhildanek çêbû, Mursî hat, gel qebûl nekir. Li Tûnisê Xenûşî û Ixwan Muslimîn hat, gel qebûl nekir, hilweşiye. Em dikarin bêjin ev rewşê li Sûrî ne rewşa dawî ye, mumkin e dem pêş de guhartinên nû çêbe. Yani yani ne eva ne mutlaq e ku hey Tehrîr Şamê ew ê desthilatê Şamê bi heta dawî. Mumkin e guhartin çêbe. Na Zate guherandinê Sûrî de hîn dewam in, hîn rewş dawî nebûye. Yanî ketina beşer ne dawîkirina her tiştî ye, ino bela rewşê Sûrî temam e, ne wisa ye. Yanî wê guherandin demê bê de wê gelek guherandinê Sûrî de çêbibin. Miletê Sûrî heta meşek di hundirê Şamê de çêbû ku em dixwazin dewletekî medenî bidin çêkirin. Ev vekirî gotin, dewletekî îslama siyasî û dewletekî eskerî em naxwazin. Vekirî gotin. Yanî gelê Sûrî ne wisa gelekî hema her tiştê eskerî û îslama siyasî qebûl bike. Ji bo vê yekê lazim e destûrekî rastî jî ne dînek hakim bibe di hundirê Sûrî de. Hemî dîn di hundirê vê sîstemê de cî xwe bigire, hiqûqê hemî dînî esas bê girtinê. Esas bê girtinê esasen gereke sîstemek wisa bê çêkir. Ema sîstemekî ku li ser esasê netewperestî qewmiyetek hakim bibe, dînek hakim bibe wê çaxê wê pirsgirêk nê çareserkirin guherandinê hîn Sûrî de çêbibin. Yanî heger wisa dewam bike, heger destûrekî rast derneynin wê gelê Sûrî qebûl neke. Niha gelê Sûrî li hêviya li hêviya destûrî ye. Gelo ev destûr wê çawa bibe? Li hêviya vî ye. Yani niha gelê Sûrî temamen heme heme yê ji derve jî, hêzên ji derve jî û yê civaka hundir de jî bêje ka ê destûrek çawa deyne. Wê destûrek li ser esasê dînek hakim bibe, li ser esasê netewek hakim bibe, li ser esasê taîfeke hakim bibe yan jî wê sîstemek demokratî heme edyan, heme netew tê de cihê xwe bigirin. Li hêviya vê ne. Ev derkeve ortê, wê çaxê miletê Sûrî mewqifê xwe yê bide diyarkirin. Di nava vî pêvajoyê de taybet bi ketina rejîma Esed re dewleta Tirk Yani pêvajoyeke ya da pêleke nû yê êrîşa dest pê kir. Li hember wê li bendava Tişrînê, li Pira Qereqozaqê berxwedaneke pir mezin çêbû. Di heman wextê de duh hemleyê Şehîd Ezîz Ereb dest pê kir. Gelek cî û dever ji çetayên hatin paqijkirin. Ev berxwedan vî pêvajoyê Pozîsyona Bakur Rojhilatê Sûriyê di avakirina Sûriyeke nû de çawa bandor dike? Na, dewleta Tirkî destpêkê destpêkê de êrîşî li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê dike, di bin navê şerê îrhabê dikin. Yanî sirê alemê de dane çêkirin ku Bakur Rojhilatê Sûrî tece tê de îrhab e. Eqlê alemê de wisa dayê çêkirin ema ne rast e yanî her kes Erdogan nas dike. Yanî hikûmeta AKP'ê ya ku herî destek dayî DAIŞ'ê û destek dayî va fesalê museleh û cîhadî li hember Bakur Rojhilatê Sûrî dişuxulê ne bin navê ino ez demokrat im û ev evê dînê irhab in ez êrîşî wa dikem. Bi vî şeklî dixwaze heqbîna xwe derxe. Bes dewleta Tirkî dijmintiyê dike û neheqiyê dike li ser Bakur Rojhilatê Sûrî. Ji ber ku miletê Bakur Rojhilatê Sûrî hem bi hevdû re jiyan kiriye. Hem ewlekarî tê de heye, hem demokratî tê de heye, hem şerê DAIŞ'ê kiriye, hem hezara şehîd ji bo şerê DAIŞ'ê daye. Û ev û yê ku de'm dayî DAIŞ'ê û ku DAIŞ'ê ber DAIŞ'ê ve taxivî, Erdogan bi xwe bû meseleyê Kobanê de vekirî got. Wextê şerê DAIŞ'ê di Kobanê de zor bû û DAIŞ'ê êrîş kir û û û harekê piçûk dest hevala de ma, dest hêzên eskerî de ma, Erdogan derket bedelê DAIŞ'ê axivî. Gotin ket wê bikeve. Gere ev DAIŞ bibêjin ne tu bibêjin. Tê vek tê tê fehmkirin yani. Û wesaq destê alemê hemî de, destê Rûsya de hene, destê Amerîka de hene, destê hêzên navnetewî de wesaq hene yani. Wesaqê ku cihê perwerda wa û kî hatiye wir û sîlah çawa dane wa, temwîla we çawa kiriye, ew nikare wek niamê sirê xwe bêxe bin erdê û leşê wê hemî ji derve be. Û dixwaze alemê bixapêne yani. Dewleta Tirkî baweriya alemê jê tune melefê DAIŞ'ê teslîmî wî bike yani. Bawerî tune yani. Dewleta Tirkî muhawele dike dibêje ez ê melefê DAIŞ'ê bigirim niha wisa nîqaş dike bi alemê re. Feqet wê çiqasê bawerî biden Tirka ku melefê DAIŞ'ê teslîm bike ji ber ku esasen niha di hundirê Tirkiyê bi xwe de jî bi sada DAIŞ'î hene û yê ku Sûriye û Iraq xira kirî Tirkiyê ne, yê ku derbazî Lîbya kirin Tirkiyê ne, yê ku dewletên erebî giştî xira kirine Tirkiyê ye. Gerek ev her kes vê bizanibe. Yanî wesîqe hene yanî ne ku rêkirina Ermenistanê rêkirina her derê. Û bin navê vê de êrîşî ser Bakur û Rojhilatê Sûrî dikin. Û derdikevin televîzyona bê şerm, bê eyb û bi dirûtî. Em naxwazin di alîkî de dibêjin çi? Em naxwazin DAIŞ di vê sûrecê de li qerara Sûrî de cihê xwe bigire û em naxwazin Hereketa Azadiyê pkk jî cihê xwe tê de bigire. Yanî vê hereketekê azadiyê ji bo gelê Kurd wisa şîrove dike wek îrhab e. Ji ber ku çira mesele ne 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 pkk ye, mesele Kurd in yani. Û tim û daîm vê dibêje. Yanî Kurd kî bibêje nasnama xwe ez dixwazim terorîst e li gel. Îrhabî ye li gel. Na nazarîkî Tirka derketibû. Nazariya we çi bû? Digotin Kurdê herî baş Kurdê mirî ye. Kurdê mirî Kurdê herî baş e li gel Tirk. Êk serê xwe rake bêje nasnama min, azadiya min ew terorîst e, irhabî ye gel. Yanî vekirî gotin hicetekê digerin ji bo ku êrîş li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê bike. Heqan Fîdanê wezîrê xaricî na wê çaxê ser istixbaratê sekinî got ez ê biçim milê dinê çend fîşega bavêjim ji bo ku ez hicetê êrîş li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê bikim. Vekiriye. Yanî hicet ne ew e. Hicet gerek e Bakur û Rojhilatê Sûriyê di hikûmeta nuh de cihê xwe negire yani. Hedef ew e. Meselen îxtîrahatê Qasadê jî hebûn vî alî de. Bersivê nade ji ber ku zane mesele ne ew e. Mesela wî başqe ye. Mesela wî ino gereke em êrîş bikin yani. Hicetekî bibîne em êrîş bikin. Di bin navê we. Dana êrîşî ser min bicê kirin. Ê ka halê min bicê meyzekî. Bajarekî ewlekarî tê de heyî. Sîstemek demokratî tê de heyî. Gel bi xwe xwe îdare dike. Komînê wê heyî, meclisê wê heyî, aboriya wê heyî, tiştê wê heme hazir. Êrîş kirin. Niha dizî, talan. Ew çûne, çûne keçikekê piçûk tecawuz kirine yani. Zarokek 8 salî bû. Ev kî mesûl e berda? Tirkiye mesûl e berda. Tirkiye ku dibêje me ewlekarî aniye di vî bajarî. Û diziya dikana dikin, dikanê alemê hemû talan kirin. Seyarê alemê ji ber malê we radikin, diçin malê we tiştê we hundirê derdixin, kenabê we tiştê we hemû dizîne. Ka ewlekariya ku Tirkiye behsa dike mantîqekê amin wê Sûrî de dide çêkirin. Yani hinek çete derdora xwe kom kirine, dixwaze bi va çeta alemê eqna bike ku hatiye di vê dirê xelasbûnê bide çêkirin. Minbic her kesê dît yanî dema ku rêveberiya xweser bû kantona Minbicê çawa jiyan dikirin, çi rengî jiyan dikir, ticaret çawa pêşketî bû, sîstemê we çawa pêşketî bû her kesî dît yanî. Êdî milet bi xwe pê hesiya ku ne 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 kesê ku hatine azadiyê bixwazin. Ne kesê ku hatine wa bi rê bibin, hatine diziya wa bikin yani. Ji bo yekê Tirkiye dixwaze bi va fesala bêje ez demokrat im. Bi va fesala tu demokratîk nabî yani. Tu nikarî bibêje ez ê mentiqekî amin û ewlekarî di hundirê Sûrî de bidim çêkirin. Tu êrîşî kwî dirê bike tê wê dê talan bike. Û bi rastî jî wisa bû. Li Girê Spî jî eynî kirin, li Efrînê jî eynî kirin. Ma li ber çavê alemê hemiyê bû yanî. Li Efrînê jî eynî dizî kirin û li Girê Spî jî kirin, Sirê Kaniyê jî kirin, ev li Minbicê jî kirin yanî. Kî yê ji va bawer bike êdî? Û bî de şoreş ço yanî xilas tu hêcet çi ye? Hêceta çi tu yê êrîş bike? Heta fesarê dîtin jî min destpêkê jî got, va fesala gereke dev ji vî karî berden yanî. Tevlî hikûmetê bibin yanî. Hikûmeta nuh bibin. Hê dev ji vî karî berde. Tu çira êrîş dike yanî? Hêcetê te yê êrîşê çi ne mesela? Tu çi dixwazî yanî? Bakur û Rojhilatê Sûrî dijmintiya Sûrî nîn kî. Derdikevin televîzyona tim û dayim înfîsalê dixwazin. Walla me me heta niha înfîsal nexwend nexwestiye. Yê înfîsal kirî Tirkiye ye yanî. Yanî vekirî zimanê Tirkî, elema Tirkî, perê Tirkî Kî parçebînê dixwaze her kes zane. Tebî niha ev hêzên dîtir jî berjewendiyê xwe bi Tirkiyê re hene, naxwaze Tirkiyê rehetsiz bike ama rastiyê Tirkiyê li ber çav in yani. Rastiyê Tirkiyê bi rastî li ber çav in. Heqîqeta Tirkiyê êdî her kesî jî zane. Xwestekê Tirkiyê di Sûriyê de çi ye her kes zane. Wê Tirkiyê jî kesên diktator êdî di Rojhilata Navîn de namînin. Na hikûmeta AKP ji xwe ditirse. Ne ne ber Tirkiyê ketî. Ketina Beşar, nêrîna min ketina Erdogan. Yani Erdogan vê fam dike. Dema me berve dawî diçe, sê deqa me mane, pirsa xwe yê dawî ji we bikin. Tirkiye di demê dawî de, her tim wisa ye, ama di demê dawî de taybet piştî êrîşên ser Minbijê, xwest li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi taybet li Tebqayê, li Reqayê hinek tevlihevî û xirabî çêbike. Banga we Ji bo xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê di nava vî pêvajoyê nû de nêzikatî gel, rêxistinbûna wan e. Yanî gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê di vî pêvajoyê de çawa gerek e tev bigere? Niha va êrîşa dixwestin hundir de jî bikin. Yanî êrîş derva hazir dikirin û propaganda û şerê taybet û ragihandin Tewassul îctîmaî hemû xistine dewrê ji bo bikaribe nefsiya milet zeîf bixe û piştre jî milet li dijî îdarê derxe, li dijî Qasadê derxe. Heta meşekî di hundirê Reqayê de dan çêkirin, guhînê fîşegan milet bixin bixin stûkra Qasadê. Ev heme yê mîtê Tirk e. Ev heme eqlê mîtê Tirk e. Û vê rastiyê milet pê hisiya ye. Ku mesela yanî nuqta ewil çi ye gelê me giştî dîqet bike çi ye? Gereke ragihandina li ser elama tewasul îctîmaî guhdar neke zêde. Heme derew in yani. Merov axaftinê fermî yê ragihandinê guhdar dike. Axaftinê fermî çi ne merov wa guhdar dike. Li qasa de guhdar bike, rêvebirî tiştekî bibêje guhdar bike. Ji dervayî wê ew ê dîtir heme derew in. Ser Facebookê yekî ji xwe re yekî ji xwe re li Ewropa rûniştiye û alemê îdare dike û alemê têxid têxid tevlîheviyê de vana gereke guhdar nekin alem. Em gereke li hember vê ragihandinê milet hişyar be û dereca ewil gereke em istiqrara xwe biparêzin. Piştre merhela didu em ê siyasî çareser bikin. Yanî em hemî Sûrî ve girêdayî bin. Niha gelek bajar hene ku sankî em ê bi Sûrî ve bê qutkirin, wisa şîrove dikin ema em hemî bi Sûrî ve girêdayî hikûmetek nuh wê çêbibe, her kes gorî wê wê nêzîk bibe. Em gereke wisa nêzîk bibin. Miletê me jî gereke destpêkê wekî emn û istiqrara xwe biparêzin. Ji ber ku xeteriya DAIŞ'ê heye, xeteriya xelayên DAIŞ'ê û xelayên ku tevlîheviyê dixwazin çêbike, kuştina alemê bidin çêkir, tevlîheviyê çêbike. Hinek grûpê diz jî hene hazir in hema tevlîhevî biçe biçe bikeve dikanê alemê. Vê siyasetê didin meşandin, tevlîheviyê çêbike, bê istiqrarî di mentiqê de çêbike. Yê me ji wekî îdare, ji wek rêvebirî jî em ji milet re dibêjin li va tişta guhdar neke. Merhela yekê em istiqrara xwe biparêzin, em parastina xwe bikin. Merhela duyemîn em piştgiriya. Berxwedana îro Qasadê li ser Teşrîn, Qereqoza dike em wê berxwedanê bi rastî jî silav dikin û ew berxwedane gereke gelê me piştgirîkî mezin jê re çêbike. Ji ber ku ev rewşayê bide guhorandin. Û ya dîtir jî tiştê ku ez dawiyê bibêjim ev e, miletê me gereke min got rewşê siyasî em ê nîqaş bikin. Em ê bi kurdan jî kurdê partî dîtir re jî em ê nîqaş bikin. Em ê çawa bikaribin mafê gelê kurd, mafê gelê ereb yê heyî, netewên heyî em ê çawa di hundirê hikûmeta Şamê de biparêzin. Em niha li ser vê setkinin. Feqet Derece ewil em istiqrara xwe biparêzin, emniyeta xwe biparêzin, arikariya Esadê bikin, arikariya hêzên ewlekariyê hundirîn bikin, em ê bikaribin rastî di vê vê merhelê de serkeftinê mezin jî bêxin dest xwe. Xeterî jî hene lê belê firsetê serkeftinê mezin jî hene. Cîgirê Hevseroketiya Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xesar a Bakur Rojhilat Sûriyê Birêz Hesen Koçer we wexta xwe ji bo me veqetand. Em spasî we dikin. Spas ji bo we. Belê temaşevanên hêja bi vî awayê em gihîştine dawiya bernameyê xwe, bimînin di xêr û xweşiyê de.